And there is a new chapter, as we said, started, but we don't know how it's going to be this. Ev du heftê li Sûriyê pêvajiyek nû dest pê kir piştî têkşûna rejîma Beşar el-Esad. Lê em nizanin ka wê çawa bibe statûya Kurdan li Rojavayê Kurdistanê. Em ê vê mijarê bi Berdevkê Sekreterê Giştî Neteweyên Yekbûyî Stephane Dujarric ra gotûbêj bikin. Brêzgêr Peterson li Şamê û bi heteşe û serokê heteşî Colanê ra hevdîtin kir. Gelo ev tê wê wateyê ku we heteşe û Colanî ji lîsteya terorî derxistiye. Jolani and HTS are not in the terrorist list anymore. What should we understand from First of all, that? thank you for having me. پێشی سپاس ji bo ku ez careke din mêvanê wel tora medyaya Rûdawê me. Ez herdem bi axaftina bi Rûdawê re kêfxweş dibim. Bersiva min a Kurd naye. Birêz Pedersen wekî nûnerê taybetê Sekreterê Giştî Neteweyên Yekbûyî bi rastpartina Encûmena Ewlehiyê erkê xwe bicîtîne. Her wekî te di destpêkê de got destpêkeke nû ye li Sûriyeyê. Rejîma Esad nemaye. Her wekî Sekreterê Giştî got rejîma dîktatoriyê nemaye. Em wekî Neteweyên Yekbûyî wekî Sekreterê Giştî divê rûbrûyî rastiyê bibin. Lewma jî divê Birêz Pedersen bi wan kesan re biaxife ku li Şamê berpirsin ku Birêz Colanî ye. Ew kesin ku em wan wekî desthilata demkî nas dikin. Pirsa hebûna heyeta tehrîla Şamê di lîsteya Encûmena Ewlehiyê de pirseke cuda ye. Gelo dê ji lîsteyê bên derxistin an na. Ev karê Encûmena Ewlehiyê ye. Gelo cezayên ku ji aliyê Amerîka û Yekîtiya Ewropayê û yên din ve li ser Sûriyê hatine sepandin dê bên rakirin. Ev ji bo welatên endam e. Lê em bi wan hemûyan re gotûbêjê dikin. Ku pêwîst e em bi wan re gotûbêjê bikin. Wekî nimûne wekî ku hûn dizanin nûnerekî siyasî Neteweyên Yekbûyî li Efxanistanê heye. Em bi Talîbanê re gotûbêjê dikin. Ji ber ku ew desthilata rastî ye. Loma ne şert e ku ev wisa be ya din jî wisa be. Lê bi dîtina min Birêz Pedersen di van çend rojên dawî de zelal bû. Dem hatiye ku welatên endam li rakirina cezayên li ser Sûriyeyê bifikirin û dibe ku li lîsteya Encûmena Ewlehiyê jî binêrin. Regarding that, I think it's the same subject, but I want to ask this. On one hand, we know HTS is in a terrorist list. Daliyekî de heteşe di nav lîsteya terorê de ye û daliyê din de jî hesedê heye û wek grûpek terorî nayê qebûl kirin. Gelo çima Birêz Gêr Pedersen bi heteşê ra hevdîtinan dike û hesedê ra û rêveberên Kurdan ra nake û Rojavayê Kurdistanê jî ziyaret nake. Çima? Or Kurdish, leaders there. First of all, this is his first visit to Destpêkê ev serdanawiya yekem e ji bo Şamê piştî guherînê. Dê çend rojan li Şamê bimîne. Dê bi tîma xwe re li wir bimîne. Wekî ku hûn jî dizanin Birêz Pedersen û ofîsa wî di peywendiyê de new di çend salên borî de bi hemû aliyên peywendîdarên Sûriyê re di peywendiyê de bûn. Bêguman tevgerên Kurdî jî yek ji wan in. Lê ez dubare dikim, ev serdanawiya ewil bû. Ez piştrast ku di serdana xwe ya bê de dê here deverên dilên Sûriyeyê jî. Gelo di demek nêz de em dikarin hêvî bikin ew ê serdana Rojavayê bike. Ez nikarim li şûnayî bipeyvim. Bi dîtina min çi rojnameger bin, çi Neteweyên Yekbûyî be, hemû beşdarin. û divê roj bi roj vê rewşa çareser bikin. Tişt gelekî bi lez diguherin. Ev geliyeke guhertineke girîng e ji bo gelê Sûriyeyê, ji bo Sûriyeyê wekî welatekî. Divê derfeta avakirina Sûriyeyeke bi saziyên xurt û berpirsiyar hebe. Cihek ku hemû hindikahên di nav sînorên Sûriyeyê de çi Kurd bin, çi Xrîstiyan, çi Elewî, hemû hest bi nûnertêkkiriyên û parastina xwe bikin. Yeah, I will come to that actually. Ji xwe ez ê ji werim wê babetê. Kurd neteva duyêm in li Sûriyê. Li di nava hikûmeta veguhêz da nînin û UN vê yekê çawa dinirxîne. And what's your approach? Ji tiştên ku me ji serkirdayetiya Şamê bihîstine, di demeke sê mehî hebe ku rêyeke ber bi hikûmeta demkî ve. Peyama me ya xurt ji bo wan ew e ku giştgîr bin. Em nizanin hikûmeta temam dê çawa be, lê pir girîng e çi li Sûriyeyê be yan li gelek welatên din nûnertiya wan hindikahiyan bêkirin. Caran hindikahî tê wateya hejmareke hindik a xelkê, lê di rewşa Kurdan de hejmarekî mezin a xelkê ye.
divên nûnertiya wan hemû hindikahiyan bêkirin û di hikûmetê de hest bi nûnertiya xwe bikin. Vêga em di qonaxa demkî de ne. Lê em tê digihêjin ku ev dê bigihêje hikûmeta veguhêz û piştê jî hilbijartina. Tiştê ku em dikarin wekî Neteweyên Yekbûyî bikin ew e ku em zextê bikin da ku qonaxa bêya hikûmdariyê li Sûriyeyê giştgîr be. Kurd federaliyê dixwazin li Rojavayê Kurdistanê û UN çawa hewl dide ji bo parastina mafê Kurdan li Sûriyeyê. And what is the Secretary General thoughts about that? Binêre nekarê Sekreterê Giştîyê ku hizr û nêrîna xwe li ser gelê Sûriyeyê ferz bike, ka divê hikûmeta wan çawa be. Dubare dikim, pêwîst e demek ji bo diyalogê hebe, demek ji bo veguhestinê hebe ku tê de berjewendiya hemû xelkê di nav axa Sûriyeyê de û yekparçeyî axa Sûriyeyê gelekî giring e. Hest bi nûnertîkirinê bikin. Lewma bila em di vê pêvajoyê re derbas bibin. Peyama me di alîkariya vê pêvajoyê de ew e ku Sûriyeyî serkirde û xwedîn e û giştgîrî ye. Parastina Kêmîne ne da ku Sûriye bikare ciyê xwe di civaka navneteweyî de bigire. All right. I want to ask this. There's not only Kurds, also there are Christians. There are Hristiyan û Şiya li Şamê dibêjin ew ji hikûmeta nû ditirsin. UN çawa dikare bike mafê hemû pêkhateyên Sûriyê parastî bin. Peyama Sekreterê Giştî ji bo wan çi ye? Da ku ew xwe bi ewle hîs bikin. help, or what kind of, I would say, protection or United Nations, or at least Secretary General can send them? What's the message of Secretary General for them to feel safe there? Em dizanin ku di dema guherîna piştî zêdetirî 10 salên şerên navxweyî hovane, piştî zêdetirî 20 salan ji rejîmeke hovane ku ev qonaxeke nearame û asayiye xelk dilgiran bin. Ez dubare dikim, peyama ku Brez Pedersen û serokê karûbarê mirovî Brez Fletcher dan hemî yek tişt e. Ew jî ew e ku hemû xelkên te qalawan kir di welatê xwe de hest bi ewlehiyê bikin. Heta niha em tiştên baş ji serkirdeyetiya Şamê dibîsin. Girîng e ew peyv bibin kirdar û civaka navneteweyî jî vê yekê bibîne. Lê em li virin ji bo alîkarî û karkirina li ser mijarên parastina mafên mirovan, parastina kêmneteweyan û parastina jinan. Em ji bo alîkariyê li virin. Gelo gava bê çi ye? Ango divê Geir Pedersen û tîma wî û UN niha kar li ser qanûna bingehîn bikin û an jî kar ji bo zemînsaziya hilbijartinê bikin. Ez dubare dikim, Sûriyeyê xwedî û serkirdeyên vê pêvajoyê ne. Nexşereyeke me heye, ew jî biryara 2254 an Encûmena Asayişê ye. Bêguman, di demeke cuda de derketiye ku muxalefet û hikûmetek li ser desthilatê bûn. Wekî ku em dizanin, ev hatiye guhertin. Lê prensîbên wê biryarê nehatine guhertin. Ez dê vegerim ser mijara giştgiriyê. Mijara hikûmdariya Sûriyeyiyan ku ew bixwe serkirde û xwediyê wê ne, ango çêkirina destureke nû. Em li virin ku alîkariya pêvajoyê bikin. Bê sûde ku Neteweyên Yekbûyî desturekê yan proseyekê bisepiye. Ji bo ev yek bi ser bikeve, divê koka wê li Sûriyeyê hebe. Divê koka wê di her civakeke Sûriyeyê de hebe. Loma em li virin ku baştirîn rê û baştirîn rêbazan pêşkeş bikin, da ku hemû Sûriyeyî bi hev re, nûnerên hemû Sûriyeyan bi hev re bicivin û li ser van mijaran kar bikin. I would like to talk about Kurds again. Piştî têkçûna rejîma Esad, grûpên çekdar yên nêzîkî Tirkiyeyê berdewamî êrişê deverên Kurdan û cihên ku dibin kontrola Hesedê de ne dikin. UN çi kar dike ji bo ravestandina van êrişan? Turkey are attacking SDF, the Kurdish regions. What kind of, what United Nations is doing to stop those attacks? Em tê digihin ku li devera min bicî agirbestek hebû ku vêga bi dawî bûye. Em gelekî hêvîdar bû ku agirbest dirêjtir bûye. Ji aliyê Amerîka û Tirkiyeyê û yên din ve danûstandin li ser hatin kirin. Pêwîstiya xelkê pê heye ku li deverekê bijîn ku şertê de nebe. Ew dever cihekê ku gelek çekdarên navxwe û navneteweyî lê hene. Girîng ew e ku
herkes rêzê li xelkê Sûriyeyê bigire. Rêzê li yekparçeyê axa Sûriyeyê û yekîtiya Sûriyeyê bigire. Peyamên me jî dê her ev bin. And the unity of Syria, and that's where our messages will be. And I would like to talk a little bit about Afrin. As you know, 120,000 people of Afrin, most of them are Kurds. They are 120,000 kesên xelkê Efrînê ku awareyê teqwa û reqa bûne bêhalin. Ev cara duyem e ku tên bêcihkirin. Yûyên alîkeriyek çawa dide wan? we can tell. And what kind of humanitarian aid United Nations provides them? Em hewl didin bigin xelkê koçber û bi her awayî ku em karibin alîkariya wan bikin û li hawara wan herin. Yek ji encamên erêniyên civîna Tom Fletcher berpirsê me karûbarên mirovî li Şamê ew e ku hikûmetê razîbûn nîşan da li ser hatina alîkariyan ji çend xalên sînorî, çi ji Tirkiyeyê be, çi ji Iraq, Urdun û Libnanê. Ev jî dê rê bide me ku em bi rastî tiba bi alîkariyê mirovî ku em wan tînin zêde bikin. Wekî ku hûn dizanin, di bin desthilata rejîma Kevin de gelek astengî di anina alîkariyan de ji sînor hebûn. Hejmarek ji xalên sînorî hatibûn girtin û vêga dîsa hatine vekirin. Yên Iraqê hatibûn girtin. Niha em gelekî spasdarin ku desthilatan zû razîbûna xwe nîşan da û gotin hemû ev xal dê vekirî bin ji bo her demekê ku pêwîstiya we pê hebe. Brês Fletcher diçe Heleb û Himsê. Dibe ku here deverên din jî û her wiha here Tirkiyeyê jî. Em hewl didin karên xwe yên mirovî çalaktir û xurttir bikin. تاکو بگیجه همو سورییان چه کرد بن چه خریستیان شیعه علوی کید بن بلا بن. My last question. It's still about people from Afrin. Some families actually trying to go back to where they come from, but when they go back, some armed groups, I'm sure, I mean the Human Rights Watch always publish the reports. Pirsa min e davî, malbatên Kurdên Efrînê yên koçgirî ku vedigerin li ser cih û warên xwe ji alî grûpên çekdar ên Ereb ve li Efrînê tên girtin û ji bo azadkirinê pere, cih û warên wan ji wan tên standin. Hûn vê rewşê dişopînin. Like United Nations monitors that. Em ji van rewşan haydarin û divê ez ji we re bibêjim ku ev nayê pejirandin. Tiştekî xofdar e dema hin kesên ku hema her tiştê xwe ji dest dane li welatê xwe koçber bûne rastî tundutûjiya zêdetir tên. Ev yek ji wan sedeman e û yek ji wan peyaman e ku medaya deshilatên Şamê ji bo sepandina kontrola dewletê û ewlehiyê li ser komên çekdarên Sûriyeyê. Da ku em piştrast bin ku qanûn û pergal lê heye. Lê qanûn û pergaleke ku Kêmîneyan biparêze û xelkê ji van cûre bin pêkirinan biparêze. Well, thank you so much. Zor spas ji bo beştirabûna we. Gelek kêfxweş bû, zor spas. Belê, em bi Berdevkê Sekreterê Giştî yê UN rabûn û wan bersivên pirsên me dan yên derbarê pêvajoya nû ya Sûriyê, statûya Kurdan, her wiha gel û olên Kêmîne li Sûriyê. Spas.